Dengê xwe pir bilind nekin û ji hev pir dûr nekevin. Hûn qet nizanin vê wexta hene di vê şevê de kî li ku derê heye. Şensekî me ya din tune ye. Baş e patron. A niha em bikevin daristanê. Zehf deng heye. Ew vê şeva hanê ji bo çi wisa dilezînin? Wow! Ew! Ev kî ne gelo? Ya ku min bihîst ne ji bo xêrê ye. Ez dibêjim ew diz bûn, guman tê de tune ye. Tu wisa difikirî? Ew ber bi mala Lolîta ve diçin, divê em lez bikin ku nehêlin ew zirarê bidin wan. Hey, tu hêviya çi dikî ku bêjî, ew karê Zoro ye! Ez dixwazim bêm û alîkariya te bikim Zoro. Na Bernard, dibe ku bêxeter be. Ez dixwazim biçim. Wî ji bo çi min bi xwe re nebir? Baş e karsazê qenc. Aniha em lê binerin ka çi eşyayê we yên qîmetdar hene. De ji min re bêje. Senyor, te pere xwe li ku veşartiye? Qet, ez qet nabêjim. Erê, tu yê bêjî. Gava me îşê te qedand, tu yê her tiştî ji me re bêjî. Tu hîs dikî ku tu yê biaxivî, he? Tu yê ji min re bêjî ka pere li ku ye? Ev du qasaya min de ye, ez ji we re wekim. Pir baş e Carlos, bi rastî jî tu merivekî bi aqil î. Kes nikare xwe li ber germê ragire, lazim e em bi kar bînin. Temam, xezîneya xwe nîşanî min bide. Hemû ev e? Erê ew e. Bavo, tu çi dikî? Divê ku tu wek qîzeke qenc li paş bimînî. Na, nabe. Yadê, bavo. Bila yek bê hevala me bê, di mala me de du sê ye. Bila her kes rabe me şêlandin. Me pere girt, îcar em herin. Na, bila her kes lez bike, destûr nedin ku birevin. Ew ê pîs û dewmezin her tişt lewitand. Li cihê xwe bisekinin. He? Zaro! Bi vî awayî tu difikirî ku tu yê bibî qehreman, ne wisa? Ez ji zarokekî bitirsim. Na, Zoro. Ez keyfxweş bûm ku navê min bîr anî. Ya! Ha! Ha! Hadî îşî wî biqedînin! Bi vê avayê qet hûn civî nekin. Ji bîr nekin dizî karekî ne rind e. Çi qas cesareta te heye? Tu li ku zerarê bidî min ez ê li wir te bikujim. Tu yê nêzîk te fêm bikî. Tu zor jî bî ji bo min ne giring e. Te ji yaqûta min hez kir? Ew zehf balkêş e ku mirov lê binêre, erê? Divê ku tu wê ji min bistînî, lê ew pir giran e, wisa giran e ku nikare lê xwedî derkeve. Gelo bi min çi dibe? Hadê xwe amade bike! Divê ez bi vê jî ji xwe dûr bikim. Pir bi talûke ye ku tu di şer de şûrê xwe dixînî. Lê min ji bîr kiribû ku tu mêrxasiyê dileyzî. Bibîne ku tu aniha ne tiştekî. Gava tu şervan bî divê tu berdêlê jî bidî. Ev e ew, vî aliyê. Bila her kes lêz bike bê. Cara ku bê ez ê te bibînim, tu êdî mirî ye Zoro. Ha! Zoro! Xwe tev nede, me li dor te pêçaye. Vê şelandinê te organîze kir ne wisa ye ha? Êdî şûrê xwe dayne, tu girtî Zoro. Tedbîr bigirin ku ev nikare bireve. Zoro! Niha em ê rengê vî yê rastîn bibînin. Ev sûcdarekî yekê li xwe mirovekî baş te nîşandan. Herê we. Rojekê hûn ê bibînin ku ew şaş e. Bi xatirê we heval no. Zû bikin, wî bigirin! Ev daran ev direve, Gonzales nehêlin ev bireve. Li dû werin, li dû werin! Baş e ez benî, haydê! Na, ew xirab e. Ew felaket e. Problem çi ye Carlos? Mucewherên me yê bêqîmet wenda bûne. Ez dizanim ku zorê pey tiştekî ye. Wek hîle, wî ev çanteyê paş ve da te, ji bo ku zeman bi dest bixe û bireve. Ev merivekî ne dirust e. Aniha dive ku tu vê bibînî Lolîta, ev yekî sextekar e. Ew nabe ku rast be. Min her gav xew didît, min hemû mucewheran di roja daweta wê de wek diyarî dida wî. Teğmen, ji kerema xwe re mucewherên jina min paşva bistîne bide. Helbet, ji bo ku ez mucewhera peyde bikim û paşva bidim jina te, çi destê min be ez ê bikim. Bi rastî ku ez ê bikim, ez ê kêfxweş bim. Ev şermok e, lê qîzekî pir bihêz e. Ji bo vê ez ev qas jî hez dikim. Na, ew nabe ku rast be. Zoro nedize, ew qet tiştekî wiha nake, qet. Bihêle ez biçim, pêşî min ew dît Diego. He? Merheba Diego, tu di dawiyê de vegeriyay. Hey! Ew çi bûye bi milê Tiştek tune te? ye Bernard, ez westiya min bêhna xwe vedim. Rengê te çi ye, spî bûye? Oh, tenê ez xwe zehf wasta hîs dikim. Her hal ez ê baş bim. Heke ez hinek xwe dirêj bikim. Hey Diego, hişyar be! Min zû veke, hadê ji kerema xwe re. Oh. Hişyar be Diego, hişyar be û min veke. Ehmeqno, hûn herdu yên bê me jî. Hûn bêkêr in, ka rûmeta we, ka xurûra we? Ez pir xemgîn im. Ji kerema xwe re niha min bibaxşîne. Ji bo ku ez êşiyam, ez bi şans bûm. Dibe ku ez bihatama kuştin. Hûn xê bikin. Ew kî ye li ber derî? Ah, tenê tu yî Gabriel. Di wezîfa xwe ya pêşî de we qenc nekir Drago. Tu jî çi diaxivî? Te qet negotibû ku keçeke devmezin li wê malê heye ya ku milê min birîndar kir û ji bo çi Zoro ji nişka ve de derket meydanê û di ser de jî min qet pere negirt. Tu fikrekî min tune ye Zoro çawa derket meydanê. Lê ana her kes difikire ku ev ji alî Zoroyê hatiye plankirin. Ji bo vê jî ji ya ku em fikirîbûn çêtir bû. Ji bo te belkî çêtir bû lê ne ji bo min. Qet ne ji bo min. Te fam kir? Em dikarin Zoro bişopînin û ciyê ku xwe vedişêre derxin û hûn jî bêyî ku bitirsin. Çi gava ku bixwazin hûn ê bikarin diziyê bikin. Di gel azadiya xwe hûn ê dewlemend bibin. Erê, gava ku tu diaxivî tu mezin diaxivî Mîrza Gabriel. Aniha, çi devê te tê heye Drago, tu aniha sax bî jî her ku ji te gotibû ji min re bixebitî û ez sedaqatê ji merivên xwe dixwazim. Te ez bihîstim. Zaf tiştê hene ku tu ji sibê jî vir bibî. Erê, min fêm kir. Baş e. Ez ê mucehverê hilînim ji bo îşareta sedaqetê. Hey, te gotibû ku tu yê pere bidî me. Bi qasî hevcedariya xwe we pere girt Drago. Haş te re diyar e ka ha bigire. Lê binê re erebeyek heye. Tê de tijî pere ye ku tê bajêr. Rêçûna erebeyê ev e. Gava ku ket bajêr, tu dikarî erîşê wî bikî û jê bîr neke ku dîsa mumkîn e zor derkeve meydanê. Ev tiştekî ne baş e. Ev meriv zehf bi gurûr e. Pir baş. Ez dizanim ku Dezoro wê berî Drago wê demê li vir be. Ew şûrê yaqitin çi bû? Ji ber çi min nikaribû şer bikim? Diego, Diego, çi derdê te heye? e. Divê ku tu karekî bikî ne ku wek kalekî nava rojê li vir razê. Ez dizanim. Lê? Lê divê tu nesekinî, bixebitî. Hewcewiya min bi te heye. Ku tu alîkariya min bikî. Min ev kar hemû qedandin lê tu çi dikî? Ez derbarê Zoro de xeyalşikestî bûm. Tu dizanî ku şeva berê mala Lolîtayê şêlandine. Zoro ji binê ve tiştekî wisa nake Maria. Tu bawer nakî lê her kesê li bajêr difikire ku wî ewî tiştê nebaş kiriye. Tu dizanî ku aniha Lolîta pir xemgîn e. Min bihîst ku ew ji bo bûye şoqeke mezin. Wezîfa mêran e ku ew qîza jê hez bikin, diwe wê kêfxweş bikin, temam? Oh! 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 Ez zehf xemgîn im Lolîta. Te kubarî kir ku tu hatî ba wê Diego. Bi rastî tiştek pir nebaş bûye. Çi qewimiye? Divê ku tu fehm bikî. Vê şok banan. Ji ber ku micevherê wê ya davetê ji bal Zoro hat dizîn. Me qet xeyal nedikir ku Zoro kesekî wisa neqenc be. Berê baweriya me pê hebû. Nabe, ew qet tiştekî wisa nake. Lolîta, min micevhera te paş ve anî. Loma min soz dabû ku ez ê bînim. Te Zoro girt? Mixabin na, lê merivekî ku di bajêr de lê dixebitî ku wê bifiroşê min girt ev e. Hîn jî ez bawer nakim ku Zoro ev kiriye. Ez bi wî ewle me. Ew sûcdar nîne. Ez ê di nêzik de wî peyda bikim û bigirim. Dilek heye ku bi îspat bike ka bi rastî diz kî ye. Me nikaribû rûyê wan bibînin. Maske li ber rûyê wan hebûn. Ez çûm jêrê. Min lambeyê qasî ku min karibû hêz avêt. Yek jê ji milê xwe yê rastê birîndar bûye. Çi? Ew çi ye? Ha? A, a, Carlos tu difikirî ku me ew kiriye? Yanî diz diya ku ez tiştekî pêkenok e. Xemgîn im. Heke diz zor e be, divê ku ew jî ji milê xwe yê rastê birîndar bibe. Em bibînin ku tu yê vê carê derkevî meydanê Zoro. Em herin! Şeva din tu ji milê xwe yê rastî birîndar nebûbûyî, ne wisa ye? Lîderê dizan ez birîndar kirim, lê tu ji min bawer dikî? Helbet, ez dikim. Ev e, lê binêre. Ew çi ye? Ev lîsteya wan kesan e yên ku li vê derdorê ji milên xwe yê rastî birîndar bûne. Em herin û hîn bibînin ka ew kî ne ku wisa be dizê rastîn di vê lîsteyê de, ne wisa? A, hê, karekî rind e. Ez zanim zor û hewcê alîkariya min e. Tu ji vê bawerê Bernard? Erê, yek ji xebatkarê sîrkê ji milê xwe yê rastê birîndar bûye, di lîstê de wisa dibêje. Temam, em herine hundir û bibînin. Merheba, çawa Binêre, bû hûn Lolîta jî hatin li vir? vir e. Oh, Lolîta, tu bi tenê serê xwe denekeve derve. Ji bo çi? Lolîta miqatê xwe be, te lîderê dizan birîndar kiriye. Dibe ku ew li dû te bin, li vir jî. Rast e. Oh, dixwazî bêjî ku tu yê min ji wan biparêzî. Wê demê ne hewce ye ez meraq bikim. Çi ji destê min bê ez ê bikim Lolîta. Û aniha dema pêşaniya me ye. Gelê hurmetê camêran, hûn bi xêr hatine. Ez ê niha ji we re sêhêrbaz Drago pêşkêş bikim. Hûn carekî din jî xêr hatine. Divê ez hay ji xwe hebim. Temam, lê a niha? A niha tiştekî din, gelî camêr û xaniman, yek ji we temaşevanan dikare alîkariya min bike. Tu çi dibêjî? Tu ji min re dibêjî? Erê, Stiya Porzer, tu dikarî alîkariya min bikî? Temam. Spas, Stîxan. Erê, dolabeke sîstematîk dê hevalê min bikeve nava wê û bi sihîrbazî dê di nav de winda bibe. Ji kelema xwe re hûn dikarê hinek bêdeng bibin vî alî ve. Baş e. Ev çi bûye ji milê te? Erê, mixabin. Yek lê xebitî û ez birîndar kirim. Hê, ez te nas dikim. Ez kêfxweş im ku me careke din jî hev dît. Baş nîne ku tu hîpnotîzmiyê bi kar tînî, ev ne baş e. Divê tu cara pêşîn devê xwe bigirî. A niha dinyaya sîhirbaziyê, Serapîs, Disepirîs û winda bû. Hey! Hinek sihirên ji xeyala min, ez a niha ji bo xwe bikim û winda bibim. Sanekî bisekine. Ev ew e. Şûr, pîs ew şûr e. Lolîta! Divê ez tiştek bikim. Ha, ew yekî ye. Ji bo çi min berê dew nas kir û min hişt ku Lolîta ber dafikê bû bimeşe. Wisa dixuye ku ew wê ber bi îskeleyê ve dibe. Zaro di bajêr de em ê bigirin. Karê me di bajêr de qediya, aniha em bi rê kevin. Ew sozê ku me dabû artêşê çi jê dibe? Deme Zoro derxiste meydanê, birêz Drago. Ma wê kî li ber bikeve? Ew merivên bi unîforma ne. Ji serî de ez lê dixebitim ku diziya bajêr bikim û ji vir biçim. Lê ev ne karekî li rê ye. Lê divê berê ku tu biçî hesaba xwe bi min re biqedînî serê kê dizan. Ev Zoro ye. We di bajêr de sûcdarî kir û we zerar da însanan û navê min ne baş dixist. Ji bo wê ez we nebexşînim. Îcar çi qehreman e? Em wî bikujin! Ha! Wisa dixuye ku bi min re nexweş ser bikin. Ew mukemmel dixuye, hadê! Ku hûn dikarin min dev jê berdin. Hadê lez bikin! Hadê! Bernard hay ji lol te hebe. Temam! Hadê, hadê lez bikin! Bisekine zarok! Anha ez û tu dizek. Karê te qediya. Ha ha ha. Anha Zoro, tu ji dil dixuye ha? Ha ji bo te zemanê wê ye ku tu tevjê berdî. Ha! Tu dizanî. Tî qet bi ser nekevî. Şûrê te jî meteleke wisa çêbûye ku tu nikarî hilgirî Zoro. Û ji bîr neke min soz dabû artêşê ku ez te bikujim. Wezîfeya min e ku ez soza xwe bînime cî. Zoro, çavê xwe bigire. Ew lê dixebite ku te bi vê yaqûta li ser şûrê xwe hîpnotîze bike. Temam, spas Lolîta. Zoro, hay ji xwe hebe. Erê, dibêjin ku Zoro çavgirtî dikare şer bike. Tu qediyayî. Tu qediya. Zoro, tê bikevî. Êdî paş ve neçe. Hadi oxir be ji te re. Ya! Hey, pir xweş e. Hey, pir xweş e. Oh Zoro, spas ji bo ku te alîkariya min kir û min parast. Heke tu behsa mucevhera xwe ji min re nekî, ez ê xemgîn bim. Tu girtî Zoro. Tu dîsa dereng mayî Gonzales? Ev e sûcdar e ku hûn li wan digerin. Min ew bavê te û Kenosê lê ez fikirîm ku serma bigirin. Hemûyên te ne çawîş. Lê qey tu lîderê wan nînî Zoro? Min li ser navê karmendekî ji artêşa we dizî kir û me wisa dikir ku her wekî ku Zoro ew kiriye. Wisa nebûya wê me bikuşta. Ku wisa ye kî ye karmend? Ew li ku ye he? Belê, kê ev karmendê sûcdar? Tu maneyekî wê tune ku guhdariya pisekî wisa dikî Gonzales. Wê bike dafikê ku ev wê dide lê bixin. Hazir bin! Bi de hînkirin ka li paş artêşê gota ku dikirin çi ye? Çawiş, ew li vir e. Kî? Li ku? Ha? Ez xemgîn im ku wiha zû çûm Lolîta. Ez Bi hêvîdar im ku ez ê xatirê rojekê ji te re te. spasiyê bikim ku te jiyana min rizgar kiriye. Nabe, careke din ew revî û xilas bû Ez ji ê me. berdêla wê ji te bistînim zaro. Çi serpêhatiyeke muhteşem bû. Girtina dizan jî di cih de bû Zoro. Lê sûcdarê herî sereke an liha derve ye û serbest e. Hin pir karê me heye ku em bikin Zoro an go Zaroyê piçûk. Ma ne wisa tu çi dibêjî?